Dema zarok bûm feqîrî ne tu xem bû. Dema ciwan bûm pere û dost wekî hev bûn. Dema ez kal bûm kesek dora min nemabû. Eva kulam û eva strana gelek girîng e. Wexta ku meriv zarok e, be çavê meriv feqîrbûn, zengîntî, hebûn, tinebûn, zartî, kaltî, pîrtî ewnanan be çavê meriv tine ne. Qelpê meriv saf e, meriv temîz e. Be çavê meriv hemû însan jî yek e. Meriv heqîqetê de tam teslîmiyeta xwe dide. Ê wexta ku meriv mezin jî dibe, çavê meriv, qelbê meriv diçe ser pera, diçe ser hebûnê. Em însanê dev dorê xwe dişkînin. Em dibine însanine ne baş. Ji eva strana zaf xweş dibêje. Dibê wexta ku meriv zarok be, xem nîne ji meriva re. Pere, zengînbûn, cîwantî, kaltî dibê xem nîne. Zaf jî rast dibêje.